Otogara mazin a Diyarbekirê van rojan mazûvaniya bi sedan penaberan dike. Penaberên ku ji bo peydakirina kar û jiyaneke baştir. Berê xwe dane rêyeke nediyar û xeter, li bendêne ku otobêsek wan qebûl bike ku bikaribin herin Stenbolê. Penaber dibêjin ew bi rêya Îranê derbas bûne û bi mehane bi awayeke birçî û nexweş dirê dene. Ama jê dikin ku armanc û xeyala wan ew e ku ji xwe re karek peyda bikin û paşê jî bikaribin alîkariya malbata xwe jî bikin. İstanbul ku ballak se kaskap ku ballak se من بیستی که استانبول باجرک خوشم. از دخوازم هرم استانبولی اولوی دریج خورا کارک پیدا بکم. من لبانگلادشی دبستان خوان. لی جان زحمتن. کارتن نه. I want to go Europe in London. Ez dixwazim herim Ewropayê û li Londonê karek peyda bikim. Bi mihane em li ser rêne. Ez li dûv xeyalê xwe diçim. Ez dixwazim gelek pere peyda bikim û jiyanek ji xwe re ava bikim. Gelek xeter û zehmet e. Lê makam çi bikin? Penaberên ku kom bi kom di hewşa otogara Diyarbekir de bicih bûne bi piranî ji welatên wek Efxanistan, Pakistan û Bangladeşê derketine ser rêya penaberiyê. Penaber dibêjin ew dizanin di ser rêya penaberiyê mirin, birçîbûn, bêxewî û gelek xetereyên din hene. Lê ji bo ku bikarin malbata xwe ji xîzaniyê rizgar bikin, wan her tişt daye berçavên xwe. I want to change my life. Ez dixwazim jiyana xwe bidim guherîn. Ez vê jiyanê naxwazim. Kar tin ne, pêşeroja me tarî ye. Ez dixwazim biçim Ewropayê ji xwe re pêşerojeke baş amade bikim. Ez ne tenê ji bo xwe, ji bo malbata xwe jî vê dixwazim. Ez ê ji bo wan jî pereyan rêkim. Ez dizanim gelek penaber di dema rêwêtiyê de dimirin û nagihêjin armancên xwe. Lê ez neçar im. Li welatê min Efxanistanê jiyan gelek giran û zehmet e. Li gorî daneyên netewên yekgirtî di nava salekê de li tevahiya cîhanê ji ber sedemên cûr be cûr 7 milyon û 800 hezar kesan ji neçarî dev ji cihûwarên xwe berdane û ketine ser rêya penaberiyê. Ev reqem li gorî sala 2018 2 milyon û 300 hezar kes zêde bûye û êdî hatiye wê astê ku her roj kêm zêde 37 hezar kes ji cihûwarên xwe dibin. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbakır.